أشهد أن محمدا رسول الله. Ev mizgeftiya hatiye danan 2011 li 2019 jî xilas bûye. Çar sala me nivêj li xarê dikirin. Vê gavê ev e piştî çar sala em nivêja li Silal jî dikin heke Xwedê hez ketin. Ev proje hatiye damezrandin bi xêrxaziya bina mala me. Cihê 5000 kesa tê de heye îhtîmal e meztirîn mizgefte li Kurdistanê û li seranserê Iraqê 3500 zelam şên nivêja lê bikin, 1500 jinik şên nivêja lê bikin. Roberê wê 5700 metre, yê bînayetî 1600 metre bîna ev sê tebeqa pêk têtin. Quba wê 29 metre û nîv a bilind e. Firehiya wê 40 bi 40 e. Ev e cihê nivêşkeran e. Hemî tişt tê de hene. Qa'a taziya tê de heye, cihê mirî şîştinê tê de heye, misalleyê jinka ya zalama tê de heye, bi xurfa îmamî hemî tiştê îdare tê de hene. Teklîfa wê du milyon û 850 hezar dolar teklîf bûye. Quba wê stîle fireyet wê hemî yê tamdayne ava zêrîş Misrê me înayne, mokêtê wê hemî hiriye, darê wê hemî sindiyan e, baştirîn dar me îstîmal kirî tê de. Cora û cor şerîkata tê de şol kirîne. Hindekê hebûyne yê xumalî bûyne, hindek jî hebûyne kesanê sorî wek dar şol kiriye, hindekê teyîn yê tirk wek qubbe şol kiriye. 270 tonnê tebrîdê tê de hene vê gavê li divêrê de. Tasmîma wê hatiye çêkirin hindek endezyarê pêdivî de. Wek nîzamê wê data show tê de hene, pênc data show tabaqa serî û tabaqa binî û tabaqa jinka jî vê gavê wek data show tê de hene. Wek sistem nisbet karebê me çi arêşe dikarebê danînin, me muwelîde hene, sistemê kamîra, kamîre hene û înşallah em me çi îşkal tê danînin vê xizmetê de em berdewam în înşallah. Wek dîzayna wê em geriyayn ka çi mizgeftek hebîtin ya cawaz bîtin endezyar gel me hebûyne me ev extiyar kiriye me ji Tirkiyê naye ya bi dilê me bûye û ya berfireh bûye. Wek sistemê dengî me hemî bîr dynamîk danaye şirîkeka Almanî ye cîhaz û tiştê tu hemî me bîr dynamîk. Hindek nexşê tu yê Îraniya tê de şol kiriye. Wek şolê destî yê nexşî gelek bilind bûye. Mirovek tê de ketiye emrê Xwedê kiriye înşallah cihê wî bi heşt bîtin. Li ser îskelê bilindayiya wê zor bûye û mawê wê jî gelek bû şeş heyva heta me xilas kirî ev nexşê qubê. Ez pê rabûyim avakirina vê mizgeftê ev e heşt sal bûye û înşallah me danaye ku berdewam heta mirinê em xizmeta vê mizgeftê bikeyn înşallah di rê Xwedê de heke Xwedê ji me qebîl kir înşallah.